ئەمەش بۆ ڕاگشتی و ji بۆ هەموو مرۆڤاتیە وەک تێزانین 17/8/2021 li roja sêşemê nexweşxana me ya Skeniyê êrişekî hewayî pêk hatiye. Em dest pêkê ji malbatên şehîdara sersaxî dixwazin û ji birîndara re jî silametî dixwazin. Nexweşxana me ya Skenî rixmî hemû astangiyan di rewşa vê koronayê bi tev endamên xwe bi dil û can xizmeta gelê xwe dikir. Rixmî ku hikûmeta Iraqê alîkarî û erkên ku ji bo tenduristiyê dikeve ser milê wî pêk neanîn. Nexweşxaneyên me jê tu astangiyan qebûl nekirin û xebatên xwe dan meşandin ji bo xizmeta xelkê me jê hemû erkan girîngtir e. Êrişekî hewayî beramberî nexweşxana pêk anî ne exlaqiye ne miroviye dijî mirovahiyê ye û nayê qebûlkirin. Em wek Komîteya Tenduristiya Meclisa Şingalê em ê xebatê xwe berdewam bikin û xurtir bikin. Endamên me yên ku di vê xebatê de şehîd bûne em bi bîr tînin û soza me erkê ku dikeve ser milê me û heya dawiyê xizmeta gelê xwe bikin. Bangewaziya me jê hemû tenduristvanan û mirovatiyê re gelê Şingalê bi tinê nehêlin. Ev êrişa sûcekî şer e, sûcekî mirovahiye, netewiyên yekbûyên dirêxistinên tenduristiyên cîhanê de. Doktorên bê sinûr bangewaziya me ku xwedî li Şingalê derkevin, nexweşxaneyê Şingalê derkevin û ji vê sûcê şer qebûl nekin, bêdeng nemînin û nebin şerîkê vê êrişê. Em sersaxî ji malbatên şehîdar re dixwazin û ji birîndara re jî silametî dixwazin û em ê heya dawiyê bi wan re bin. Komîteya Tenduristiya Meclisa Xweseriya Şingalê.